Rewa Ehmed xwendekara Peymangeha Bilind a Ragihandinê di Zanîngeha Kobanî de ye. Ew ji gundê Qasimiyê yê ku başûr rojava li ber çemê Firatê dikeve dijî. Ew çend rojan ji ber êrîşên bi top û balafiran nedihat zanîngehê. Rewa dibêje ku malbata wê di metirsiya çûn û hatina wê yê rojane de dijîn. Yanî em darûn tên jî wergan bêjin balê Xwedê me werg li ser me ye. Em bêjin ti terkîz ku em têne camîê dikevine muhadere terkîz tune, îmtîhanat jî têne em nikan tiştekî hazir kirin, em nikan tiştekî hifiz bikine. Ji ber vê yekê no gelek çetin bî wed'ê me yê tilaban bi tevahî wergan e. Topebarana bê ser û ber li ser tevahî gundewarê Kobanê her wiha armanckirina rêbendên ewlehî, xwendekar dibêjin ku çûn û hatina wan di xeteriyê de ye. Namaze ku zanîngeh li gundewarê Kobanî dikeve. Her wiha xwendekar metirsiyên xwe ji derbederî û dobarkirina tecrûba zanîngeha Efrînê tînin ziman. Li ser rê meselen car her hac dan dixe em jî xwendekarin em rê darin tên yanî metirsiyê me carekê yanî em sibê derketin em kê batana zanîngehê li pîşa me xistibû û zaten yanî me xofê me hane zêdetir jî eno em hîro danzdeh sal em me li dibistanê xwend û çar sal jî me li zanîngehê xwend ev bû şanzdeh sal heger ku Kobanî jî em bêjin xwedenekirî wekî Efrînê û Rasil'eynê herê wê yanî em bên xesarê me hîn mezintir bine. Ji bilî vê yekê belavbûna agahiyên ne rast li ser malperên Fîsbûkê derbarê bûyerên şer û gefên rojane, her wiha çêbûna qurbaniyan di encama êrîşan de bandor li droniya xwendekaran dike ku bala wan li ser xwendinê winda dibe. Li ser înternetê gelek ew şerên derûnî çêdibin. Dibêjin dewleta Tirkiyê hat na dîwar rakir û siba tê dikeve Kobaniyê yanî ev jî bi xwe Derûniya me zêdetir yanî paş ve dibe yanî xwendekar xwe ban bi va gotinan de girê didin dibê dike dewleta Tirk êrîşî me bike dibê em nên xwendina xwe berdewam nakin dibê em nizan çi li pêşiya me heye. Ev bûyerana di heman demên ku amadekirin ji bo ezmûnan tê kirin tê rûdan. Seroketiya zanîngehê diyar dike ku ew kar dikin ku ezmûn bi normalî were birêvebirin. Her wiha hewl didin kêmasiyên xwendinê ji bo xwendekaran çare bikin. Û di riya hin projeyên civakî re moralên xwendekaran û mamostan bilind bikin. Ji bo vê yekê me civîn çêkirin ji mamosteyên xwe re, ji kadroyê xwe yê zangehê bi giştî re ka em çawa dikarin di vê merhelê de perwerdeyê bi rê ve bin yanî em nesekînin çunku sekinandin ne ne çareserî ye yanî û her wiha bi dewamkirina bi şêwazê normal ew jî ne çareserî ye. Me li gor vê yekê rabû tedbîra xwe girt. Yek, Nefsiyeta va xwendekaran ber çav re were derbas kirin. Ê din tecrîa kirin ji aliyê mamostan de destpêkê were kirin. Ji dehê meha borî ve û herêma Kobanî rastî êrîşên hewayî û bejayî ji alî çekdarên Sûrî bi piştvaniya Tirkî ve tên ku ji bilî şerê li ser bendava Tişrînê û pira Qereqozaqê hewîdora Kobanî jî tê armanjkirin ku ta niha zêdeyî deh qurbaniyên sivîl jî hene. Rodwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.